Şerê li nava Xezzayê ku her ku diçe dijwartir dibe, bangên agirbestê her çiqasî hebe lê bi dijwarbûna şer bersiva vê bangê têne dayîn. Herê dawiyê Îsraîlê tunela herî mezin ya li nava şerîda Xezzayê ya Hemasê dît. Piştî vê yekê Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu got heta ku ew negihêjin armanca xwe ew ê şerî hey bidomînin. Li aliyeke din jî lîderên Hemasê li Tirkiyeyê civiyan. Şerekî ku dawiya wê xuya nake. 73 roj in Îsraîl û Hemas li Şerîda Xezzayê di nava şerekî dijwar de ne. Wezareta Tenduristî ya Hemasê ragihand ku li Cibaliyê ya li bakurê Şerîda Xezzayê di êrîşên Îsraîlê ya doh de 110 Filistînî hatine kuştin. Li gorî bîlançoya dawî ya wezaretê ku roja Înê weşand, ji heftê cotmehê ve hejmara qurbaniyên gihîştiye nêzî 19 hezarî. Rêxistina Tenduristî yê Cîhanî anî ziman ku ji 36 nexweşxaneyên li Şerîda Xezzayê heşt nexweşxane tenê dikarin kar bikin. Li gorî AFP'ê jî rêxistinê bandora operasyonên Îsraîlê yên doh li ser du nexweşxaneyên li bakurê Şerîda Xezzayê şermezar kir. Hemwextê şerê navbera Îsraîl û Hemasê heta niha li Şeriya Rojava û Rojhilatê Qudusê 4575 Filistînî hatine binçavkirin. Di wextekî de bangên agirbesta şerê li nava Îsraîl û Hemasê dijwar dibe. Îsraîl operasyonên xwe yên Şerîda Xezzayê berfireh kiriye. Artêşa Îsraîlê li Şerîda Xezzayê tunela herî mezin ya Hemasê dît. Tunel ewqas mezin e ku wesayît jî dikarin tê re derbas bibin. ולפני כן אני רוצה להקריא לכם מכתב שקיבלתי הבוקר. Piştî vê yekê Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu soza domandina şerê bi Hemasê re da. Netanyahu ji wezîrên xwe re got, Me ev destûr ji malbatên leşkerên ku di şerê li Xezzayê de mirine wergirtiye. Netanyahu diyar kir ku hêza wan heye şer bidomînin û agirbestê nekin. Hemwextî vê yekê kanala giştî ya Îsraîlê Kan li ser mijarê nûçeyek parve kir. Di nûçeyê de hate îdiakirin ku şandeyek di nav de alîkarê Serokê Buroya Siyasî ya Hemasê Salih Erûrî û rêveberên derveyê rêxistinê Xalid Meşal jî heye beşdarî civînê bûne. Hat îdiakirin ku biryar hatiye dayîn ku civîn bi taybet li Tirkiyeyê were lidarxistin. Ev yek jî bi armanca ku ji bo kombûna lîderên Hemasê cihê herî ewle ku dikare were peydakirin Tirkiye ye.